Şehîd Roniya bi emanet carina. Em hemû şehîda îro bi bîr tînin û di vê çalakiyê di vê vê kombûnê de em soza xwe hemî nû dikin pêşiya van şehîda, şehîdê berxwedanê ku soz dan û canê xwe dan ji bo gelekî gelekî ku azad jiyanê bikê, zulmitî, zor qebûl nekirin. Hevalên bi hêvî de ku hemû kesê ku hazir bes film dest pê kir, em hemî lê guhdar bin, em têkevine giranbûna vî fîlmî de. Wekî dî jî spasiya hemî hevalan dikin û. Akif Yılmaz 56 doğumlu Kars Ali Çiçek Urfa PKK Apocular Mustafa Karasa Sivas Görev Mehmet Hayri Durmuş Bingöl PKK Apocular Atılmıştır. Şimdi burada zoru işkenceyi görünce itirafçılık yapıyor. Devrimcilik gönül işidir. Ben Mazlum Doğan'dan etkilenerek bu örgüte katıldım. Ondan halkımı sevmeyi öğrendim. Onun bana ve örgüte verdiği emekten dolayı partiye bağlılığım arttı. Getirin lan şu ibneyi. Sen neyine güveniyorsun mahkemede siyasi savunma yapıyorsun ha?